Ez dinalim ji êş û derdan. Êşa koçberiya bi zor pir mezin e, lê ji bo kesekî hunermend koçberî birîneke kûr di dil de ye. Îro ev rewşa hunermendê navdar Mihemed Elî Şakir e ku keser û êş di awaz, stran û gotinên wî de diyar dibin. Dînê Zeynebî. Hunermendê ku ji nêzî deh mehan ve ji Serêkaniyê koçberî Amûdê bûye dibêje, tevî ku ev ne cara yekemîn e ku koçber dibe lê êşa vê carê cuda ye û pir mezin e. Lawkê min û zarokê xwe li qebê radin ku ya bo tu jî li qebê radin. Min wela havîn ez li qebê ranazim. Ez li hewşê razam ew rokê ser serê hewşa me guvîz çû û xerabat cem me hin bakurî me ser hudûdê Tirkî li wê de mitebeqî ye. Em derneketin. Bes wek vê cara hanê vêya yanî gelekî vêya dijwar bû û vêya wî jî yare me du stran ser weşokanî çêkirî, serêkanî weşokanî. Yek ji helbestê Bavê Tarî vê de ji Amûdê yê, helbestvanekî me yê. Şi'rê wî ye, min awa jêr danî. Wê jî helbest û awazê min e, min ser wa şokanî bi xwe çêkiriye. Roka sibê. Hemed Elî Şakir li ser dirêjahiya hunera xwe gelek berhemên girêdayî êş û kêfên Kurdan li her çar parçeyên Kurdistanê çêkirine. Û berhema wî ya dawî li ser bajarê Serêkaniyê ye. Hunermendê ku di sala 1968 an de dest bi hunerê kiriye dibêje, Hunermend hestiyar in û bi hemû bûyer û boneyên netewa xwe bandor dibin. Çi babetek hebe, munasebak hebe, fermanek me be, şahiyek me be, çi be yanî tu dizanî însanê helbestvan û yanî hetsê wî bilindtir ji êdin e. Çi dikim destpêka ez dikarim ser bêjim Leyla Qasim a ku hat Seddam Husên wî îdam kir. Stran ser Leyla Qasim futa ku îdam kirî, tarîxa ku îdam kirî me stran çêkirî. Heta navê keçik birayê xwe min navê kirî Leyla. Û jê vir ser Helepçe û ser Enfala. Û ser ana mesela bên pê bên bi teselsul mesela Newrozê 20 stran li ser Newrozê ne munasib avatê Newrozê. Hemed Elî Şakir ku ji xelkên Dirbêsiyê ye piraniya jiyana xwe li Serêkaniyê derbas kir. Lê piştî krîza Sûriyê ev cara duyemîn e ji mal û warê xwe koçber dibe. Şakir ku piraniya berhemên hunera xwe û alavên muzîkê li paş xwe hiştiye dibêje, Îro ji ber çekdaran jiyana min bê wate maye. Lava Esed, Kurdistan 24, bajarê Amûdê.